بله AK Parti diçe kongreya xoya heftemîn derbarê pirsa Kurda sekna AK Parti çi dibe? Em derbasî Diyarbekirê dibin hukuk nas Recep Kandemir mêvanê min e. Dembaş kekê Recep kekî Recep niha şirova kar dibêjin ku AK Parti piştî da mezrandina xwe. Bi taybetî piştî ku bû desthilat niha bûya partiyeke ستاتوکو پاریز پارتیەکی ku li gor siyaseta fermî ya Tirkiyeyê ku sala birê ve diçe AK Parti jî ketiye nav çerçeveyekî wisa destpêkê de dixwazim min duwê derbarê de nirxandina te bikir. Dembaş tabii Demir Barjbe, AK Parti de demeki nizikdan. yakın zamanda hem Diyarbakır'da Bi Tirkî dibêjim da baştir bê fam kirin. Divê demê de hem de Diyarbekirê de serokêşa xwe de guhartin de Enqere'de 24 mehê kongreya xwe bigirin. Di Tirkiye'de di piraniya bajaran de endamên xwe werdike imkana wê heye ku denga werbigirin bilind kêm lêwan dengan werdigire gelek bi ciddî hem di nav xwe de hem di derve de bi şêweyekî ciddî hem de weke hikûmet weke di nava xwe de di derve de jî xwedanê kadrolarında yani Diyarbakır'da olmak üzere وەکو من گوتی ku Diyarbekir'de ew çû pêdivî bi xurtan bû û ew guhartin 23 sal dibe beriya wê ku helbijartin bêne kirin keza yeni başkanlık sisteminde %50'nin di sistema nû ya helbijartinê de ku deng pitir pêdiviye heta ji bo guhartina destûrê jî ku hate behs kirin sürecine AK Parti bo wî giring e efno kirin. Kekî Recep pirsa min girê dayî wêyekê bû ku AK Parti ji dema ku hatî avakirin xwe guhertiye. Tê gotin ku AK Parti partiyeke dixwest guherîna bike lê ew bi xwe guheriye bûya partiyekî dewletê bûya partiyekî sîsteme. Divê derbarê de min nirxandina te dixwest bizanibim. tabii AK Parti Belê ku AK Parti ev ro böyle herhangi bir parti değil. Yani wekî her partiyeke din nîne. özellikle askeri ve Bi taybetî ji aliyê eskerî gelek qerebalig e. Ev ro pîçekê bû me ew e. Ev ro sarroja derbê jî ye. Derbarê wan derbeyan ku hene de kanala da min divê ku ronkirinê bidin lobiya AK Parti di sistema nû hede tenê partiyeka normalî ne partiyeka dewletê ye û dest bi ser demarên partiyê de girtiye û polîtikayan xwe di domîne ji layê heqûqî ji layê ekonomî di hemî alanan de nüfuza wê heye û karîgeriya wê li ser heye li derve û heresa li navxwe ya Tirkiyeyê gelekî giring e min divê wê ron bikin zelal bikin. Kekî Recep niha gava AK Parti ew partî bû got destpêkê de digot pirsa Kurd li Tirkiye heye ez dê pirsa Kurd çareser bikim. Niha AK Parti herçend pirsa Kurd nehatiye çareserkirin dibêje pirsa Kurd nîne me pirsa Kurd çareser kiriye çawa çareser kiriye jî Kurd bi xwe vê yekê nizane. doğrusu Rastiya wê yanî 5 yılından bu yana çözüm süreci 15 sal berî nûke heta nûke pêvajoya ji tûyê ku dawî hatî her kesê tiştekî dibêjt û wê rojevê de azirîne çalışmalı sürecin başlamasıyla beraber ew karên ku hatine kirin her wesa ew şerên ku hatîne kirin evêt ku zehmet bûn ev karvedanên siyasetê bûn
پەکەکە و پەیوەندیان بوێڤە ئەوێن کو دگەل هەدەپێ دەهەبوون و بەرەڤژیە ئەک پارتیە بوون و بەری وێژی ئەوێ کو مەبەحسێ پێواژوایە شتێ کردی دەمێ ئەردۆغانی دە کو بەحس لێکردن هەندێک یانێ هەدەپێژی ژلایە هەدەپێک و نەشیا دەستەکە کوردان وەربگری نزیکی مەهەپێ بوو لێ کریزا کوردیان نایەتە داوی ئانین پرۆبلەما کوردیە هەی لوی cihê ku hey ya rawste o hikûmet vê çendê jî dizane û ji vê çavkaniyê ji vê rûyê digel mapê ku Cemhur İttifaqî hat bi vî awayî dihête gotin lê AK Partî di demekê nezîk de û nûke jî ew kar dihêne girtin hûrgilî nehatine ronkirin belê navê Kurdan û krîziya wan tê te behs kirin behsê anayasa destûrê dihête kirin û yek ji wan xalêngirin behsê li kêşeya Kurdan dihête kirin û hindek madde û hindek di dîbacê ji de ku divê behs bihê kirin û AKP divê wê çendê behs bike belê dê serkeftî be serkeftî nabe hindekî bi zehmet e weke mezintirîn partê ku yek dû sê maddeyên yekem gelek bi zehmet e guhartina wan çinku di maddeya sê çarê de yanî zehmet e guhartina wan ez wesa hazir nakim lê me divê yekê bêjim AK Partî partiyeke bihêz e iradeyeka millî ya hey behskirina vê karê krîza Kurdan fayda wê ye heye yanî herçî heye lê pazdey Temûzê heta vê demê her şerên ku hene digel Kurdan jî ez bawer bi wê dikim ku ew konuya ku behs dikin AK Partî ew babetê ku behs dike ez bawer dikim eger wê rawestîne problema Kurda û babetên wa û sosyolojiya wa ez bawer dikim û ku ji bo di serdabirina Kurdan ez baweriye nakim me divê bêjim di maddeya 66 ya destûrê de ku behsê zimanê perwerdeyê dike dê teklîfa AK Partî dabû belê CHP û partiyên dî ew yek qebûl nekir belê problema Kurda di Tirkiyeyê heye û yek ji wê ew babetê perwerdeyî ye. Belê spas bo te hukuknas Recep Kandemir ku ji Diyarbekirê tu meyvanê.